پشتی دیروکه درێژ ji kar, xebat û xizmeta doz û hunera Kurdî li Rojavayê Kurdistanê. Bi taybet li Kobanê û gundewarê wê, bejneke bilind ji bejnên Kobana Rojavayê Kurdistanê û hunera Kurdî ji nav me bar kir. Roja çarşemê 5 Tibaxa sala 2020 hunermendê Geleriyê Navdar û kemanjenê Kobaniyê yekem Mihemed Xelîl Gazî an got Hemed Duman wekû tê naskirin. Piştî nexweşiyê û derdê dûrbûna Welêt ji encamên şer û kuştin û komkujiyê û teror û koçberiya bi ser Kobanê dihatî, xatir xwest û li Îstanbulê koça dawî kir. Hunermend Mihemed Xelîl Gazî yekemîn kes bû lê Kobanê dest bi kemanjeniyê kir, folklora Kurdî, strand û bi kemana xwe mozîkjenî. Mihemed Xelîl Gazî bajarê Kobanê Rojavayê Kurdistanê sala 1929 ji dayîk bûye. Li Helencê, Çobê, Kaniya Mirşidê, Kaniya Ereban rûniştiye û geriyaye. Li gel hunermendê navdar Ebdulbaqî Xudo di salên hefteyî de ji sedsaliya borî strandiye û kar û xizmet kiriye takû koça dawî kir ku navborî jî li Kobanê sazbendê wî bû. Herwiha li gel hunermendên navdar Elî Tiço, Cemîl Horo, Seîd Ko, Seîd Merwan, Gulbahar û Şîrîn ji Herêma Kurdistanê kar û xizmet kiriye û li gelek bajarên Sûriye û li gel hunermendên navdar kar kiriye û pêşkêş û serkêşiya mûzîkjenan ahingan de di nav de li Lubnanê kiriye. Duman temenê xwe ji xizmeta huner û kulturê Kurdî re terxan kir. Gelek ahingên Kobanê gund û gundewarê wê li darxistin ta bi çend nifşan li ser deng û stran û mûzîka wî dîlan girê dane û şahî ketiye di dilê wan de. Di civatên axa û begên deverê de jî herdem amade bû hezkiriyên wî pir hebûn. Ji stranên ku Duman awazên wan çêkirine, Derwêş, Memê Alan, Cebelî, Delalê Milanî, Bêmal, Seyd Ehmed, Delala Qîzkan. Hunermendê Geleriyê Navdar Mihemed Xelîl Gazî beriya barkirina xwe bi zêdetir ji 10 salan pên wî seqet bûn, guhên wî jî giran bûn. Bandora temen lê bûbû, nemakarî kemanê bijenîne, tenê ma ew dengê Kobanê resen, wek henasedanekê jêre. Beriya ku mirin wî ji nav me bibe û biravîne. Bi dilekî şewat dê kurte videoyekê de hembêzkirina gelê Kobanê û suruşt û axa wê xwest bi tenê carekê beriya xatiran bixwaze hembêz bike. Xwest ku çavên xwe bi dîtina zêdê xwe lê Kobanê bironî bike. Milletê minî Kobanê ra yek bi yek biçûk û mezin ji giya ra ez çavê wan ramûsim. Mira nan û xwe helal kin. Me jî helal kiriye, mira wana nan û xwe li min helal kin. Ê ehlê Kobanê. Ez heyran et çavê wan me. Eviye belkî înşallah berî mirinê ez we bibînim. Nizanim. Ez çi qasek ez vêm ke ez mirim min bibine Kobanê. Herî Kobanê herî me ye. Hunermend û mûzîkjen Mihemed Xelîl Gazî stûnek ji stûnên huner û folklor û kultura Kurdî li Kobanê Rojavayê Kurdistanê bû. Bi barkirina wî huner û ofîsa mûzîkjen, stranbêj, xebatkar û kemanjenekî pirhêja ji dest da. û serbadî barkirina her du hunermendên meziniyên navdar Seîd Yûsuf Seîd Gabarî Rojavayê Kurdistanê û hunera Kurdistanî di sala 2020 de huner û hunermendên xwe yên xwedan behremendiyeke cuda û astbilind di hunera xwe de ku pencemoreke qet nayîjbîr kirin ji dest da. Lê deng, stran, mûzîk û awazên wan dê her sax bimînin ta yek Kurd heye. Elî Omar. Ran pirin gelek pirin teyrekî bazî hurin. Eger em hevdê bigirin qet çavme nabirin. Silah xwet şûrê xwe gî bi peran dikirin kanê Kurdistan. Şêr û piling Kurd, şêr û piling Kurd.